Kêm berhem henin ku bi carekê xwe didin xwendin. Yek ji wan jî Soryaza Diyar Botî ye. Botî Soryaz bi kodên civaka Kurd xemilandiye û xwendevanan dixe nava kenîn û atmosfera folklora Kurmancî. Her kesê bi Kurmancî dizane dikare bi hêsanî ji Soryazê hez bike û bixweyne. Di Soryazê de her çîrok bi yeka din ve girêdayî ye. Mîna çîrokên rojhilatî weke çîrokên 1001 şevê. Diyar Botî di Soryazê de çi ji meseleyên pêkenîn û qerfî, çi ji hemû biwêj û gotinên pêşiyan mîzaha vegotina Kurmancî xemilandiye. Romana Soryaz ji aliyê nivîskar Diyar Botî ve hatiye nivîsîn û li Weşanxaneya Doyê derketiye. Roman ji du cîldan pêk tê. Cîlda yekem ji 277, cîlda duyem ji 256 rûpelan pêk tê. Cîlda yekem di sala 2008 de, cîlda duyem jî di sala 2014 de derketibû. Ji bilî Soryaz çend pirtûkên din jî yên Diyar Botî hene.